Ev der riya di navbera Diyarbekir û navçeya Siwêreka Rihayê ye. Rê ji 23 Çile roja Yekşemê ve girtiye. Bi hezaran balhilgir di rê de asê mane. Sayın araç sürücüleri, Şanlıurfa yolu kapalı. Yol kapalı olduğu için şehir merkezi istikametine dönüş yapın. Tîmên hawarçûnê û ewlehiyê rê nadin wesayît ji xalên diyarkirî derbas bibin. 44 welatiyên li ser riya Siwêrek û Diyarbekirê asê mayîn bi xebateke 12 demjimêrî hatin xilaskirin. Ajokarên ku pez û dewaran ji herêma Serhedê neqlî bajarên Riha û Dîlokê dikin di rê de asê mane û dibêjin hin berxik ji serma mirar bûne û ew ditirsin ku pezê wan ji serma û birsa mirar bibin. Barê me pez e, em vanî rê ketine çine Urfayê. Eva 24 saet pezê me ser pişta erebê ye. Yani em perîşan bûne, rê girtine, pezî yani telef dibe êdî. Duruma me zor e. Yani em xwastiya me ew e rê were vekirinê em derbasî Urfayê bin, cî xwe bin. Eva 7-8 sal em vê karî dikin. Em taze tiştekî ha Güneydoğu Diyarbekirê dibînin. Rê hatine girtinê em dixwazin çalışma çêbe rê vebin. Ve bestoy me naşxulin. Sare em dicemidin. Me heyvan bar kiriye heyvan dicemide. Em komple mexdûr in. Li gorî saziya keşûhewayê di 50 salên borî de berfekî wekî ya îsal zêde nebariye. Riyên di navbera Diyarbekir û Riha, Bîngol, Xarpêt û Semsûrê de hatine girtin. Hinek xalên riya ji Silopya dest pê dike û heta Edeneyê diçe jî ji berfê hatine girtin. Bi şev rê nayê dayin ku barhilgir derbas bibin. Lê ew bi roj bi awayeke kontrolî derbas dibin. Ajokar gilî û gazindan dikin û dibêjin divê xebatên vekirina riyan bi leztir bên kirin. Tam 24 saetê me em rê dan vê derê ne. Em 2 saet sisiyê esrê de hatine vê derê ne heta vî saet. Karayoluya Güneydoğu'yê sıfır e, naxefte. Karayola vira nizane bixefte, berfê temiz ke. Yani vira me mağdur işte em çine tesisa tesis berdine me, takoy me tijû bine, takoy me hemû xera dibe. Ez vanê tê me zer me tavşanlî kitaya tavşanlî me canlî heyvan bar kiriye. Eva 24 saet em vira perîşan bûn. Ne yardimeke, ne karayollariye, tiştek tune. Ji aliyeke ve xebatên vekirina riyan berdewam dikin, ji aliyeke ve jî tîmên hawarçûnê xwarin û vexwarinê ji bo ajokar û rêwiyên asêmayîn dibin. Li gorî agahiyên saziya keşûhewayê ya Tirkiyeyê dê li Bakur 25, 26 û 27 mehê jî berdewam berf bibare û pileya germaya hewayê dê di navbera jêr sifrê de 11 û jor sifrê de 4 be. Rayedar welatî û ajokaran hişyar dikin ku heta ku bikaribin bila dernekevin derveyê bajêr. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.